Dem baş xwendekarên hêja, hûn çawa ne? Li vê dê em ê wanê xwe berdewam bikin. Em gihabûn beşa diduwa wana hefta. Li vê dê wana me li Kurdistanê têkçûna mîran û berxwedanên di bin rêbertiya şêxan de. Li vê dê li Kurdistanê li Kurdistanê ew serhildanên ku di sala 1800 î de çêbûn, ew serhildanên mîran ê ku di sala 1800 î de çêbûbûn û li gelek qadên Kurdistanê belav bûbûn, li vê dê dema dawî wa tê kirin, li vê dê kî dikeve şûna wan de? Şêx dikevin şûna wan de. Yanî li vê dê mîr bi dawî dibe û şêxêtî dikeve şûna wên de. Li vê dê şêxêtî li Kurdistanê bi riya terîqeta Qadirî û Nexşebendî pêş dikeve. Li vê dê dema şêx şêxêtî pêş dikeve, li vê dê di destpêkê de li vê dê risteke erênî di nava civakê de dileyîzin. Yanî destpêkê em karin bêjin risteke erênî di nava civakê de dileyîstin lê Her ku diçe li vê dê ji qada rewanî derbasî qadên ramyarî û desthilatdariyê dibe. Li vê dê em karin bêjin em karin bêjin wek qadeke desthilatdar tê naskirin û ji azadiyê dûr dikeve û hêviyên mirovan jî di wê demê de têne şikandin. Li vê dê bi taybetî kîjan terîqet terîqeta nexşebendîtî Taxterîqeta Nexşebendîtî li vê dê em karin bêjin ji wek me gotî ji qada rewanî diçe qadên desthilatdarî û ramanî. Temam? Li vê dê wek me gotî li Kurdistanê dema mîr hatin têkçûyîn kî ketin şûna we de? Şêx ketin şûna we de. Di vê dê li Kurdistanê du terîqe hebûn, du terîqê şêxa hebûn. A ewil terîqeta Qadirî bû û a duwan jî terîqeta Nexşebendîtî bû. Di vê dê me got di destpêka wê de risteke erênî dileyîstin, piştre her her çiqa got diçe li vê dê em karin bêjin ji qada rewanî û olî derbasî qadên desthilatdarî û Derbasî qadên desthilatdarî û ramanî dibe. Di vê dê niha destpêkê em ê werin Terîqeta Qadirî. Terîqeta Qadirî. Damezrînerê vê terîqetê kî ye? Abdulqadirê Gîlanî ye. Damezrînerê vê terîqetê Abdulqadir Gêlanî ye. Li vê dê Abdulqadirê Gêlanî di navbera salên 1077 û 1166an de jiyan kiriye. Di navbera salên 1077, 1166an de jiyana xwe derbas kiriye. Niha li vê dê li gorî nêrînên di wê demê de têne kirin, dibêjin Abdulqadirê Gêlanî kesekî em karin bêjin pisporê qanûna Îslamê bû. Pisporê qanûna Îslamê bû wek derwêşa jiyana xwe berdewam dikir. Li vê dê ji xwe ev terîqet bêhtirî xwe li ku dê hatiye belavkirin, dibêjin ku ev terîqet bêhtirî xwe li Şam û Iraqê hatiye belavkirin. Li vê dê niha li gorî nêrînên ku di sedsala 1300 î de çi dibêjin, dibêjin, Seddadê Nehrî ev navê dibêje kesekî em karin bêjin şêxekî navdar bû di wê demê de jêr digotin Seddadê Nehrî. Li vê de Seddadê Nehrî dibêjin dibê neviyê Abdulqadirê Gêlanî. Lê hê ev gotin nehatiye piştrastkirin. Lê divê em tê bigihêjin û em zanibin ku malbata Seddadê Nehrî em karin bêjin di wê demê de risteke bihêz û bandoker leyîstiye. Tamam, me got ev terîqet kî damezrandiye? Abdulqadirê Gêlanî. Abdulqadirê Gêlanî di salên 1077, 1166an de jiyana xwe berdewam kiriye. Ji xwe gora wî jî li Bexdadê ye. Gora wî li Bexdadê ye. Ji xwe li vê dê me got kesekî bi navê pisporê qanûna Îslamê dihat naskirin. Wek derwîşa jiyana xwe berdewam dikir. Û li wê de jî ji xwe ev terîqet bêhtirî xwe li Sûriya û Iraqê hatiye belavkirin. Ji xwe li wê de jî hin nêrîn dibêjin ew şêxên navdar. Yê Kurdistanê dibêjin neviyê Ebdulqadirê Gêlanî ye lê hê ev gotin nehatiye piştrastkirin. Niha li vê dê dibê di vê terîqetê de di vê terîqetê de kesên ku cihê xwe digirtin ji war digotin tekî. Yanî tekî hebûn li vê dê wan jî cihê xwe di vê terîqetê de digirtin. Niha li vê dê dibê mirîdê wan jî hebûn. Mirîdê vê terîqetê jî hebûn. Mirîdê wan kî bûn? Kesê feqîr, kesê derwêş, kesên debara xwe bi alîkariya derdora xwe dikirin. Yanî li vê dê ev mirîd bûn. Dibê ji ber vê yekê yanî li vê dê ti bandora wana û ti hêza wana kê di nava civakê de nebû. Yanî ti hêza berbiçav di wê demê de ji wan re nebû. Yanî em karin bêjin ev terîqet gelkî belav nebûbû û gelek mirov pê bandor nebûbûn. Çima? Ji ber ku kesên feqîr û derwîş û belengaz di nava xwe de dihewandin. Niha li vê dê em werin terîqeta nexşebendîtî. Terîqeta nexşebendîtî. Niha li vê dê nexşebendîtî ewna li vê dê di wê dîroka vê terîqetê digihêje dawiya sedsala çardehan. Em karin bêjin dîroka vê terîqetê digihêje dawiya sedsala çardehan. Niha li vê dê damezrînerê vê terîqetê kî bû? Damezrînerê vê terîqetê Diyaeddîn Nexşebendî. Diyaed li vê dê Behaeddîn Nexşebendî. Behaeddînê Nexşebendî bû. Li vê dê ramanên vê terîqetê bingehê xwe ji ku dê girtiye? Yanî em karin bêjin Behaeddîn Nexşebendî ramanê xwe, fikrê xwe ji kî ji ku derê girtiye? Dibêjin ji Ebdilxaliqê Gundijwanî girtiye. Ji Ebdilxaliqê Gundijwanî. Dibêjin ev Ebdilxaliqê Gundijwanî di sedsala em karin bêjin yazdehan de jiyana xwe derbas kiriye. Niha li vê dê wek me gotî terîqeta nexşebendîtî. Dîroka vê terîqetê digihêje sedsala çardehan. Dîroka vê terîqetê digihêje dawiya sedsala çardehan. Damezrînerê vê terîqetê kî bû? Me got Behaeddîn Nexşebendî bû. Behaeddîn Nexşebendî. Me got ramanên vê terîqetê ji ku derê hatiye? Ji Ebdilxaliqê Gundijwanî. Ebdilxaliqê Gundijwanî ev ne jî di sedsala yazdehan de jiyana xwe derbas kiriye. Niha em werin li vê dê dibêjê ev terîqet li ser bingehê tesewufê hatiye avakirin. Yanî ser bingehê tesewuf û olê hatiye avakirin. Lê li vê dê em karin bêjin şaxên vê terîqetê hebûn. Şaxê wa hebûn. Dibê şaxek ji wa şaxê wana jêr digotin Xalidî. Yanî şaxên vê terîqetê ji war digotin Xalidî. Xalidî ev ji ku derê hatine? Xalidî dibêje ji kesekî kurd ê ku bi navê Diyaeddîn Xalid. Divê dê ji kurdekî bi navê Diyaeddîn Xalid dibêje ev na li Qerdaxa girêdayî Silêmaniyê ji dayik bûye. Yanî ev nake ji gundê Qerdaxayê a girêdayî bajarê Silêmaniyê ji dayik bûye. Ji xwe dibêjin ev na endamê eşîra Cav bû. Yanî ew eşîra Cav, ew eşîra bi nav û deng di wê demê de wê endamê wê eşîrê bû. Ji xwe li vê dê di destpêkê de Ebd li vê dê Diyaeddîn Xalid li vê dê destpêkê endamê çi bû? Endamê terîqeta Qadirî bû. Destpêkê endamê terîqeta Qadirî bû û li vê dê jî em karin bêjin bûye û em karin bêjin xwendevantiya kesên navdar jî kiriye. Yanî bûa wek mamosta û rewşenbîr ji kesên navdan re, navdar re. Li vê dê ji xwe piştî demekê çûye Hindistanê. Piştî demekê jî çûye Hindistanê. Li vê dê dema ku diçe Hindistanê ramanên wî û fikrê wî tên guhertin. Yanî ji Qadirî xwe derbasî Nexşebendîtiyê dike. Li vê dê dema derbasî Nexşebendîtiyê dibe, li vê dê Megovice ji Hindistanê vedigere. Dema vedigere diçe Silêmaniyê. Li vê dê li Silêmaniyê rastî nerazîbûna gel tê. Ji ber ku wek me gotî ramanê xwe guhert. Wana me got destpêkê Qadirî bû, ramanê xwe gihert xist Nexşebendîtî. Li vê dê li ehlê yanî em karin bêjin gelê Silêmaniyê ew nakê pêşwazî nekirin û li vê dê axaftinên cûr bi cûr ên nebaş di heqê wî de dihatine gotin. Ji ber vê yekê çi kir? Berê xwe da Bexdadê. Li vê dê dema çû Bexdadê li vê dê Sultanê Osmanî Dawûd Paşa ew nakê em karin bêjin ew nakê radestî xwe kir û lê xwedî derket. Ew radestî xwe kir û lê xwedî derket. Lê li vê de jî Sultanê Osmanî li Bexdadê jê re em karin bêjin ji bo ku ramanê xwe bi awayekî hestan bela bike çi kir? Jê re dibistanek vekir. Li Bexdadê jê re dibistanek vekir û li vê dê jî dema diçe Bexdadê navê xwe diguherînê û dixa Diyaeddîn Xalid el-Bexdadî. Diyaeddîn Xalid el-Bexdadî. Li vê dê jî lê yanî em karin bêjin dema ke baş li Bexdadê namîne û berê xwe dide Şamê. Dema diçe Şamê li vê dê li wê dê jî ji xwe re dibistanekê vedike û ramanê xwe û terîqeta xwe bela dike. Li vê dê dema diçe Şamê çi dike? Bi em karin bêjin endamê em karin bêjin ê terîqeta Qadirî yanî bi gelên Ereb yên Sunnî bi gelên Ereb yên Sunnî ên terîqeta Qadirî re têkiliyan çêdike. Li vê dê dema têkiliyan bi wan re çêdike, li vê dê veca şêxên mezin ên terîqeta Qadirî yek bi yek dikişênê aliyê xwe wa derbasî terîqeta Nexşebendîdî dike. Li vê dê Li Şamê em karin bêjin vêca dest bi karê xwe dike û şêxên mezin yên terîqeta Qadirî derbasî Nexşebendîtiyê dike. Li vê dê me got bi navê Mewlana Xalid jî dihat naskirin. Bi navê Mewlana Xalid jî dihat naskirin. Li vê dê dibê dema li Şamê jiyana xwe derbas dike, li vê dê em karin bêjin xelîfeyên xwe jî perwerde dike. Li vê dê dibêjin mana me got, me got dibistanekê li Şamê vedike û li vê dê dest bi perwerda xwe û ramanê xwe dike û behsa 11 em karin bêjin xelîfeyî dikin ku piştî wîna re hatine. Li vê dê em karin bêjin Nexşebendîtî li vê dê digihêje dawiya xwe. Niha li vê dê em karin bêjin wek Nexşebendîtî çawa bû? Nexşebendîtî berovajî Qadirî bû. Nexşebendîtî berovajî Qadirî bû. Nexşebendîtî xwe disparta malbatên dewlemend û bandorker. Xwe disparta malbatên dewlemend û bandorker. Lê Qadirî xwe disparta em karin bêjin em karin bêjin xwe disparta aliyên olî bêhtir. Li vê dê dema nexşebendîtî dema nexşebendîtî li vê dê em karin bêjin bi raman û Ol û desthilatdariyê mijûl bûbû lê terîqeta Qadirî bi ol tenê mijûl bûbû. Yanî li vê dê Qadirî bi ol tenê mijûl bûbû lê Nexşebendîtî tevlî ol, raman û desthilatdarî jî bi kar tanî. Li vê dê wana me bi dawî dibê em niha werin pirsên nirxandinê. Pirsa ewil, Piştî ku mîrîtî ji holê hat rakirin çi çêbû? Dibêje dema ku mîrîtî ji holê tê rakirin kî dikeve şûna wan? Me got, me got şêxêtî li vê dê dikeve şûna wan. Li vê dê me got. Piştî dawîbûna Piştî dawîbûna mîrîtiyan li vê dê şêxêtî dikeve şûna wan û şêxêtî jî wek me gotî li Kurdistanê li ser terîqeta Qadirî û Nexşebendîtî bi pêş dikeve. Pirsa di duwam Şax şêxêtî destpêkê çawa bû û piştre çi guhertin tê de çêbû? Şêxêtî destpêkê çawa bû û piştre çi guhertin tê de çêbû? Niha li vê dê dibêje. Şêxêtî li vê dê em karin bêjin destpêkê bi karên olî ve mijûl bûbû. Wek me gotî destpêkê bi karê olî ve karên olî ve mijûl dibe, piştre jî ji em karin bêjin qadên rewanî derbasî qadên ramyarî û desthilatdariyê dibe. Wek me gotî jî di civakê de dibe wek hêzeke desthilatdar. Pirsa siya, Şêxêtî dikeve şûna çi û risteke çawa dileyîze? Şêxêtî dikeve şûna çi? Di vê dê min got şêxêtî dikeve şûna mîrîtiyê. Ma ne me got, me got mîr ji holê hatin rakirin û şêx ketin cihê wa de. Di vê dê dibêje Destpêkê di nava civakê de risteke erênî dileyîst, piştre her ku diçe me got ji qadên rewanî derbasî qadên remyarî dibe û li dijî helwestên azadiyê em karin bêjin şikandina hêviyên mirovan dileyîze. Pirsa çara, Terîqeta Nexşî li Kurdistanê çi bandor kiriye? Terîqeta Nexşî li Kurdistanê çi bandor kiriye? Em karin bêjin li ser bingehê tesewufê hatibû birêxistinkirin û di gelek cihan de jî ketiye bin xizmeta dewletê. Dema me got, me got li ser bingehê tesewufê hatiye avakirin û di gelek qadan de jî ketiye bin xizmeta dewletê. Bi taybetî terîqeta Nexşebendîtî me got, mane me got di qadên desthilatdariyê û ramanê de gelekî bandora wênakê li ser civakê hebû. Wana me li vê dê bi dawî dibe, ez bi hêvî me hûn bimênine di kêf û xweşiyê de.